Mehmet Eşin doğru haber. Emzaroken Qessam, Yasin û Hüseynin. Berxwedana İslamî ya Filistînê dema ku li dijî Sîyonistan şer dike, li dijî qewmê xwe yê Ereb xizm û birayên wanên li heman kuçe û cadeyê heta di heman malê de dijîn jî şer dikin. Ne tenê Sîyonîst dorpêçê pêktînin, laliyekî Ürdün, laliyê din Misir û ji behrê welatên dinên Ereban jî Filistîn û Xezeyê dorpêçkirine. Carnan di navbera û hevwelatiyan de tetbîqkirinên wisa hene ku însan mecbûr dimîne jê bipirse, gelo kîjan zêdetir Sîyonîst e? Dijminatiya Sîyonistan ji xwe li gor me tiştekê ji rêzê û normal e. Gelo em ji dijminatiya Mislimanên ji heman qewm, xizmên xwe, birayên xwe yên ku îdyaya müşterekbûna heman eqîdeyê dikin bibêjin çi, ev dijminatiya bi vî rengî gelek dijwartir e. Qaşo serokê dewleta Filistînê Mahmud Abbas û alîgirên wî yek ji wan kesan in. Her însanek, her milletek û her dewletek çi qas zeîf, qels û bêhêz be jî xwedî rûmet û şexsiyetekê ye. Divê serokê dewletê dewleta xwe û welatiyên xwe biparêze, xwedî li wan derkeve. Mealesef û mixabin em di vî warî de tu alamet û nîşaneyekê di Abbas de nabînin, xwezî esabiyet û rûmeta di Ebu Cehîl di vanan de jî hebûna. Mahmud Abbas ev 25 sale ku bê hilbijartin, bê rıza û bê îradeya xelkê Filistînê li ser meqamê serokatiyê rûniştiye. Bi temamî bi desteka İsraîla Sîyonîst û destekvanê wî Amerîkayê rûniştiye. Heta wezîfedarên ku wî muhafeze dikin, Sîyonîst tayîn dikin, maaş, çek û silahên wan jî Sîyonîst din. Helbet berdelaveyekê jî heye. Divyabû Abbas di sifata serokê Filistînê de bi îmkan û silahên di destê wî de ne xelkê Filistînê û axên Filistînê biparasta. Lê bilekîs van çek û silahan li hember berxwedanê ji bo ewlehî û emniyeta Sîyonistan îstîmal dike. Divyabû li hember vê qirkirina ku di tarîxê de heta niha nehatiye kirin, bazdana alîkariya Xezê lê li şerîaya Rojava bi îşgalkeran re heman tiştî dike ku li hember Filistîniyan şer dike. Abbasê ku qîma xwe bi vêyekê neaniye, ji Hamasa ku xwedî izzet, şeref û rûmete re got ku ewladul kîlab, yanî got ku zarokên kûçikan. Ev heqaret ne tenê li Hamasê hatiye kirin, li hemû xelkê Filistînê û li hemû însanên azad hatiye kirin. Dibêje ger hûn esîran serbest berdin we İsraîl êrîşan neke, gelo li şerîaya Rojava, li Libnanê, Yemenê, İranê û Sûriyê êsîrên Sîyonîst hene ku rejima Sîyonîst êrîşî wan deran dike. Ev nêzî esr û qernekê ku îşgal li ser axên Filistînê hene û êrîş tên kirin, gelo ev êrîşan ji ber êsîran tên kirin. Herkes dizanin ku Sîyonîst ji bo êrîşan bike ne hewcedarê bihaneyan in, bi rastî diyar û eşkereye ku kî zarokên kûçikan in. Kî hestiya bavêje ber kûçikan, ew kûçikan wan kesan ji xwe re efendî û sermiyan qebûl dike. Dibin xizmetkarên wan, sedeqetek mezin nîşanî wan didin û talîmatên wan bi tevahî bicîtînin, li ser hesabên wan diewtin derdorê xwe. Her tişt eşkereye ku kî bi hestiyên îşgalkerên Sîyonîst û Amerîkayê xwedî dibe û li ser hesabê wan dixebitin, yanî Abbas xwe tarîf dike û xwe dinasîne. Li hember van îfadeyên qirêj û kûyret, yek ji rêberên Hamasê Usame Hemdan gotinên manîdar got. Em zarokên Qessam, Şêx Ehmed Yasîn, Hecî Emîn el Hüseynin, em rê heval û dozvanên Sinwar û Henîye ne, em ne weka gotinên Abbasın. Berxwedana li hember îşgal û îşgalkeran, izzet e, şeref û rûmet e. Kesên ku li hemberî wan derdikevin, kûçik û zarokên kûçikanin.